Tundûtîjî ne bi tenê lêdana qutan e, belê di vî serdemî de tundûtîjiya derûnî û dîjîtalî anku ya sosyalî gelek mezintir jî lê hatiye ji qutan û lêdanê. Hewa 16 rojî ji bo nehêlana tundûtîjiyê dijî jinan li parêzgeha Duhokê jî dest pê kiriye. Di helmeta 16 rojî de keç dibînin ku ev tundûtîjiya caran hatiye guherîn bo tundûtîjiyeke derûnî û dem bo demî zêdetir lê têtin. Êk ji wan tundûtîjiya tundûtîjiya derûnî ye ku sivkayetî pêkirin, êşandin, şikandin e ku ev e şerekê sar e dilgel demî û mirovî ji nav dibe. Paşê kar tê kirin li ceste tê kirin. Ev êk ji wan tundûtîjiyên zor yê belav e ku di nav civakê de em dibînîn. Ev cure tundûtîjî kar tê kirin li kesayetiya mirovî dike. Ev tundûtîjî em şên bêjîn ta radeyekê zor nemaye lê çawa nemaye hatiye guhertin bo tundûtîjiyeke derûniya xirabtir, tundûtîjiya sosyalî ya dîjîtalî. Ji ber hindê jî ku ev sala eve bûye dirûşm jî nebû bû nehêlana tundûtîjiya dîjîtalî dijî afiretan. Ji ber ku em bînîn ev rûke herêkê şêtin bi nameyeke mobayîlê hereşê tundûtîjiyeke derûnî ya kûr li ser derûnê takê civakî bike taybet afiretê. Lewanê ev e ez bînim wek wek afiretekî civakî de bînim ev tundûtîjiye geleka ber bi zêdebûnê çûyî. Di helmeta 16 rojî de keç dibînin ku ev tundûtîjiya caran hatiye guherîn bo tundûtîjiyeke derûnî û dem bo demî zêdetir lê têtin. Îslametî ya welê kirî ku bijin herêkî mafê li serê ku du heyn, herêkî erkê li serê ku du heyn, çi hevjînê digel zelamê xwe, zelamê digel hevjîna xwe, digel zaroka ev hevjî her kesek wextê mafê xwe em bijin bizanîtin, her kesek bizanîtin erkê tu çi ne beramberê ku du ev tundûtîjî hene nabîtin. Ew tundûtîjiya niha hey girêdayî bi hevbûna gef û tirsandinê li ser torên civakî cure tundûtîjiyeke metirsîdar e bo vê çendê. Rêveberiya berhingarbûna tundûtîjiya dijî afretan karê li ser yasayên girêdayî vî babetî diketin û sizayên tund danayne. Em wekû Rêveberiya Berhingarbûna Tundûtîjî Dijî Afret û Xêzan, dîvî yasayê ku li berdest ku li Hikûmeta Herêma Kurdistanê, Parlemanê Kurdistanê hatîne pesendkirin ku pê kar dikin, dîv wan yasaya em xizmeta xelkê xwe dikin û xizmeta afretê dikin. Peyman Berwarî, Var Media, Duhok.